Roja bikir temaşevanê hêja, em naga gundê Mirgaşatê ne naya Armavîrê li Komara Ermenistanê. Pê salixa me bihîst ku gund evê gundî de doxtorek heye kîjan nexweşxana gund de dixefte û xwe jî êzdî ye. Me got em gerî ese serdana wî kesî bikin, ewî merivî bikin û hinekî pirs pirsyarê xwe bidinê û bizan wê çawa sabiye ku ewî maye Komara Ermenistanê de û xebata xwe doktoriyê dest bikiriye û berdewam kiriye. Apê Emer, roja te bi xêr. Çerçave. Kerema xwe dikarî hinekî xwe bidî naskirinê Apê Emer kê ye, ji kîjan eslî ye, ji bo naskirinê û çawa pêşê we hatine Ermenistanê hêwirîne. Kerem bike. Mala me tîva 1918 tev milet mayîna miletê me derbazî evî welatî bûne. Welatê yerê de mane sîno ew ê Îgdirê, gundê Şêxa. Navê gund Sebiyerê? Gundê Şêxa belê. Em hatine gundê Şamîranê, wira mala me maye heta tî sala 47 a 49 Pey re cihê bûne, nîvê malê me çûne yalê Vêdiyê, mala me, mala kalkê min tev kurê xwe hatiye wî gundî, gundê Gêçilî wî çaxî gundê Gêçilî. Û tîva 49 de heta îro ez em bira ne. Tîva 1952 de ez diya xwe bûme. Evê şkola wî gundî de min Xwendiye. Tîva 69 xilas kiriye şkola gund. Xwe tewê salê jî qebûl bûme Înstîtûta Doxdiriyê şeherê Rewanê. Sala 75 em xilas kiriye hatime vî gundî. 45 sal e vî gundî hat xebtin. Erê Apê Emer em ê nega di wan pirsa diha hûrgilî xeberdin. Kerema xwe dikarî bêjî tu ji kîjan eslî ji bo naskirinê çimkû navê xwe me temaşevanê me dibînin hûn eslekî bin malekî de ne. Em Bûdî ne, Bûdî. Mala Temê Memo, nevê Hemê Kelo, kurê Yêpê Hemo. Ji apo malê wextê hatine viyalî sebeb çi bê wextê we mal mal û milkê xwe kal bavê we hiştine hatine viyalî derbazê viyalî. Dewa tîva revê biye çaxê Surmana zor miletê me kirine ser ji miletê Ermeniya em tewa derbazî vî welatî bûne û heta me ga jî em malek bûne du mal bûne paşê em zêde bûne em bûne gelek gelek mal. Ema vî gundî de dehe 12 malê mala panê min. Koma we dijîn. Koma me erê. Naga na tam der çûne welata em du mal mane. Em herd bira mane bira. Koma me dinê Kiyevê dimînin, Moskvayê dimînin, Rusyê başka başka şehra dimînin. Erê. Apê Emer, kerema xwe dikarî bêjî em hinekî seva gund xeber din çimkî cimata me Êzdîxanê vira çend mal naga gund de mane û berê berê wedê sodê çiqas mal diman? Nêzîka 150 malî ji gund derketiye çiye. Naga nêzîka 30, 32, 35 mala maye. Temama jî tamê xwe firotine çûne. Erê. Malê tirêqe hene gund de yan na? Malê pîra hebûn îro temam derketine ji gund. Erê. Apê Emer em hinekî xeber din seba xwendina we. De salê wan sala salê qurna orta qurna bîstî gelekî tengasî û zehmet hebû nav milet de. Çawa we ev yeka lev hat û pêk wek pêk anî wextê we xwe danî ser rêça xwendinê û doktoriyê xilas kir? Çaxê min dixwend û çaxê welat şên bû. Wextê Sovyetê. Tîva 60 na min qebûl bûme, tîva 70 50 min xilas kiriye, pey re xebitî me heta pey tîva 91 re paşê welat xirab bû, paşê çetinayî tengasiye bû. Seba mala me firqî tune, em timî jî xebatçî bûne, em timî jî me qazinc kiriye, me nanê xwe qazinc kiriye, me hebûka xwe qazinc kiriye. Rast e çetinayî hebû lê şikir mala Xwedê derbas bû çû îro jî baş e. Erê. Apê Emer lê we kisa kîjan beşê we xwendina xwe xilas kir? Terapiya. Terapiye. Terapiya. Xwendina we çetin nîbû rewanê? Xwendin xwenda Înstîtûta Doxdiriyê timî jî çetin bûye. Timî jî çetin bûye. Hebûn înstîtût wekî me yê pelekê yan du pel sê pela referat meferat dinivîsîn lê ya me miyanî şkolê her ro ders me dipirsîn. Dasa xwe sê me gelekî merîne. Fere dibêjin pahan çiko tê ne. Sewa wira Înstîtûta Doxdirê sewa tema jî çetin bîye. Lê kê dixwend sewa wî hêsa derbas dibû. Lê wan sala tewe dîsa zaningeha doxtoriyê de êzdî hebûn yan na? Êzdî hebûn, apê min firîk bû pêşiya min du sala pêşiya min xilas kir, sê sala. Xortek hebû şerqî navê wî Bekir. Naga travmatolog e Ursê de dixebite. Camêrekî baş e, doxtorekî baş e heyan. Wan sala dî pey re pey re Rizganê Simo naga wekî desa xwe se camêrekî maqûl. Pey dê ew jî kursa xilasî bû me ew jî hate qebûlkirinê. Ew bûn wan salê çaxê min dixwend. Pey re dîsa zêde bûn hat. Lê danûstandina we ew xwendevanê êzdiya orta we de ça bû? We mesela alîkarî da hev yan? Ne şoxla alîkariyê tenê her kesek ser şoxla xwe bû, her kesek kursê me başqe bûn erê. Lê çûyîn hatina me hebû. Silav kilav. We wedê xwendinê hûn Rewanê diman yan ji gund hero diçûne Rewanê? Na, du sal ez mala apê xwe de mam, bira mala Firîka kes dê ji apê min ê doxdir. Pey re Opşijî Henreka Sana Zeytûnê dimam. Apo li pey wedê xwendinê farq nedikine ortê wextê hene Ermenî, hene Êzdî û wisa bikin wextê miletê xwe pêş de bibin, Êzdiya jî nehêlin rê rê nedinê de yan tişt tune bê? Dest nikarim bişta bêjim evî gundî de Gelek gelek doxdirê Ermenî hene wekî xwendine xilaskirine cê başqa başqa dixebtin. Sala 75 de heta niha kesekî min re negotiye tu ne ji me yî ne ji miletê me yî pirs tune bûne na. Xêncî wê ewa me me re vaya girêdayî em. Wekî tu firqê nakî ez xwe xwe firqê nakim ew ta mileta. Wekî em bêjin nexweş tên ez nahêjim eva miletê min ege esezerî qebûl kin paşê yê dinê yek in sawa me. Doxdir humanîtar e. Evê sawira her kesek marîfeta xwe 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 qazanc dike. Wekî pak dixebitî qedrê te digirin. Wekî na wek sene cê te tune. Apê Emer wedê zanîngeha we kuta kir, dawî kir hûn derbazî ser xebatê bûn. Dîtina xebatê û paydekirina cihê xebatê we re dijwarî hebû, çetinayî hebû ji wê yekê? Serê pêşin timê jî hebûye. Şixula dodir vî cure ye. Çaxê em em çaxê xilas dikin em ne dodir in. Em ser kaxazî hîn bûne. Nava sala de hêdî hêdî merî cirba zêde dike demêj û dibe dodir 10 sala 15 sala şatir. Rast e apo lê em zanin wextê kengî doktoriyê dixwînî peyr heye erdînatora, înternatora we ew dawî kiribûn yan? Înternatora min rewanê Handrapêtakan Ermeniya bi şikakan kêtiran bû çaxê digot Handrapêtakan Îvan Danots. Min wira derbas kir. Yanî nexweşxana Komerê ya Cumhuriyetê? Erê. We wira dawî kir îja? Wira înternatora derbas bûm û hatim gundî xewtî. Dewletê we şand bêne vê gundî yan we xwe xwe Dewletê şand me nayê kentirê Huktemberyan wira wî çaxî Aroçaba çend kentirone wira bû. Erê merkeza yanê Dodrê mezin xwe xwe pare ve dikir kê derê kê kê here kê derê. Wira ew ew deqê cê xebatê hebû ez şand me vî gundî. Pêşiya min dîsa wira dodrê hebûne gelekî. Êzdiya dîsa yan Ermenî? Êzdî tenê zirbe bîye. Rizganê Simo du sê sala xebitî gundê Qamişliyê. Rizgan çû ser xulixeke başqe. Ez zirbe ve em xebitîn. Zirbe dodirê mezin yê zara bû yê nayê rayonê. Ez jî wira bûm. Erê zirbe îbo yan yan? Zirbe îbo yan. Erê ewel li ser çi beşê zewt kir? Xwendina wî û xebata wî doktoriyê ser çi beşê bû? Dodirê mezin rayonê. Rawînî Gilxewir Mankabûş. Ha. Seba ser ew zaroka. Erê. Apo lê wext kengin tezat nevra û hûn li cihal bûn îtfara xwe danîn yana yan hene cî wextê. Serê pêşin îtbar nedanîn qebûl nedikirin çar lazim e diçûne cem doxdirê başqe ya paşê nava hêdî hêdî wadê da dest pê kirin Dî bar dikirin wekî tu doxdirî dihatin diçûn. Naga jî şikir mala xwe baş e. Dinyayê de tiştek sakiya ce belakirinê wextê doxtor kengî yanê bijîşk zaningehê xilas dike û dest berî destbûna xebatê sonda Hîpokrat dixwe. We wî ew sonda xwariye yan ewa tenê xwe ra ça wek mîfeke tê gotinê? Ew sond tê xwarinê her sal çaxê xilas dikin roja kutasiyê wekî dî dîploma didin ew handî sawir paymanê rû ça dibêjin erê ew ê sondê dixwin. Ewa bendava girêdayê ye. Ew sond heve tineve ser xeysetê bendayê. Rehma dilê me ya kê çi curekî xebata xwe re çi curekî ye. Xebata xwe hez dike yan na. Şoxla doxdiriyê hisan e wekî sawa me hêsabûn rehetbûn tine şev, roj, sal 12 mehê Xwedê 365 roja em ser xebatê ne. Lê apo dikarî hinekî me re eyan kî yanê vekî ew sonda binga wî çi ye, ser çi qirarê ew sond tê xwarinê, gerî doxtor yan pijîşk gerî çi bike, ser çi bingî bisekine? Wira gele ew hene yek wekî gotî tu çola xwe hez bikî, wekî firqê nekî nava ne ew ne qebîla ne rengê benda temam Dîl ve jî tu doxdirê wî, xweş ve jî tu doxdirê wî, nexweş ve jî doxdirê wî, dijmin ve jî wekî lazim e gotî ardimê bidê dayî. Ewa seba hemû miletî, seba hemû miletî tu quliqçî ewî wan bendayî. Û gotî wî ese wekî lazim e tewaqî bikî hevalê te kîjan wekî cirba wan gelek e ji wan jî wekî ew ê bide te. Kudasî gelek pirsene ew ê wê sondê de. Yanî sonda we temamiya dinyayê dorpêç dike ya we tune mesela qezayek, şeherek, bajarek, merivek ya we temamiya dinyayê. Em Meriv hezî pirsa em ser erdê jî doxdirin, hewa jî doxdirin, bin perê jî doxdirin. Rojê xweş jî doxdirin, rojê nexweş jî, şêr jî hemû derê jî doxdirin. Erê. Apê Ehmed lê wextê destpêk de we xebata xwe kir. Tiştê çetin, tengasî kîjan bûn? Çi problemê we hebû ça doktorekî, ça bijîşkekî cihal? Wextê çi bîra we de gelek semaye? Serê pêşin hemû ser hemû profesyayê de jî ew ê spesiyalîstê teze isa tengasî dikişîne. Dest portsî pakasûçan ça divê ne? Kêmasê cerbandin erê. Erê. Isa were me ça bêjî isa Lê çaxê dê dest pê dikî hîn divî, dest pê dikî ça bêjî dê di rê ber te vedibin, êdî arxayînî, zanî, dipirsî, mey dikeve, radive, şaş dike, ser şaş şaşbûna xwe de hîn dibe, tevî salkên derbas dibin û tewre şola te hêsa dibe, tewre xweş dibe. Apê Emer, em zanin hebû Rame Rêça ve doktorekî eyan nav Fêzdîxanê de Seîdê bû. Û gelek behs dikin û dibêjin wextê Apê Seîdê rametî gelekî milet hez bûye û digotin heger wextê yek zarokê xwe danî cem wî û navê zarokê wî navê ne miletê me bû dilxor dibû û digot ve çira aniye cem min wextê navê zarê ne zarê navê Êzdiyê bime cem doktorê başqe. Cem we çi praktîke heye cem we praktîke heye yan Mesele hûn jî dilxor dibin lê de ça doktor bijîşk qebûl dikin nexweş. Ez sava nav na dilxor nabim lê çaxê em bêjin ew bende ew zar tê cem min wekî zimanê xwe pak nizane ew sava min çetin e. Ez şîretê dime wan wekî ese pêşiyê zimanê dayikê hîn ve paşê zimanê başqe. Çiqas zimanê başqe hene xwe hîn baş. Lê apo qe wan salek hingî li Sovyet hebû gelek doxtorê me hebûn çawa navê gelek camî re ji da û me navê pê Saîdê Remetî ji da. Orta doxtorê û bijîşkê Êzdîya Êzdîxanê de çûn hatin hebûn mesela helbet qe me civîn we derbas dikir helbet wextê her kes temî û şîret da û zanebûna yekî derbazî yekî bike ça nav ev de nivî bin bi zanebûna xwe. Hebû ev rast hebû. Civata da jî em rastî ev datin, pê têla jî me ew re xeber dida. Car hebûn ser mesrefa jî em rastî ev datin, kêlaka we re duniştin me ça dibêjî me bîra hev dikir em hev erê hebû timê jî çûyîn hatina me hebûye. Lê talebextî gelek çûn îro gelek hindik mane berê gelek bûn. Hemû hemû nayê de doxdirê êzdî hebûn. Tewra baş bû. Em zanin pirseke saye wextê nexweşe giran e yan. Ser nexweşîkî merî dudilî ye, doktor bijîşk dudilî ye, yanî civakekî tov dikin, konsîlyum tov dikin. Aseyî. Ya we qes bîaxtê doktorê êzdiya konsîlyuma xwe derbas kin. Çima na? Ne pelekê gelek wext wekî em pê têlê yan wekî rastê hev tên ewî nexweşî dibînin yan kaxazê wan nexweşa em tev hev şirove dikin tine ber hesêb çi corekî lazim e çi corekî taktîkake çi corekî ew bikin. Timî jî heta roja îro jî ez doxdê kolegayê xwe timê wekî pirsek dibe wekî çetnayê dikişînim eseyî dipirsim. Ez ne ji wan doxdira me wekî bêjim çima nîşan ku me ki ez nizanim na. Şixla doxdiriyê sene wekî hero jî dixwînî hero jî hîn dibî hero jî kêm zanî. Erê. Merî yanî nikare gum zanebûna xwe de 100% guma we çunkî zanebûna doxtiriyê bara bê binî. Prensîpa îro wekî rast tê hesêb sivî tu nirê wekî kêmasiyê wê prensîpê hene. Doxtirê zargaçox gîtûçûna de dişa dibêjin de. Erê hema sipêş dike. Erê. Apê hema. Emrek hindik e wekî merî bibe doxtir. Emrek sava benda hindik e. Hemin 70 sal, 75 sal hindik e. Gotî gotî doxtir weke 200 salê emir kira wekî wekî bibiya doxtir. Şoxla doxtirê gelekî çetin e. Sava her nexweşekî başka doxtirê heye. Lê naga pê pirs pirsyar merî dikare hinekî wî ewî wedeyê kin ke jî. Sewa jî konsîlyum. Sewa konsîlyum lazim e, her roj lazim e konsîlyum. Ez ji xebatçiyê xwe kîjan wekî qe ne doxtir jî doxtir ji cem ne dixebtin. Ez di wekî pirs heye ez dikim nava rojê de dîsa dikayî dikim di pirsekê din bê de wekî ez zanim ez rast im yan na. Rast e wextê merî hindavî hindavî nexweşê xwe merî şaşiya neke. Aseyê li çi? Abî Emer li wextê Sowêt Hadimî de hemî ji çajevet nebe dewleta şêwrê nuqteyê wîsakî bûn wextê întîlîgênsiya gerî baş hatin ewa doktor bûn destdar bûn yanê qulxê de kêt xeftî yan divên digotin mîlîseçûn milîse milîse yan jî bajarnê yewana eskerî ewna yewan ça divê Qedrê wan alê dewletê de ji alê cimatê de jî başqe bû. Lê wextê naga Sowêt hedimî û dewleta Ermenistanê, Komara Ermenistanê kete cenga şerê Qarabaxê, kete tengasiyê ji pirsa boriyê. Rewşa doxtoriya Ermenistanê û teybet wesaya xwe ça texmîn kir? Roja pêşin de jî doxtorê Ermenistanê tev esker çûne şer. Yek lînya pêşên, yek lînya duda, yek hospîtalê de, yek ez xwe xwe tîva not çara, tîva not çara biharê la du meh ez mabûn wekî şer xilas dibe, ez xwe xwe jî disa çûme tev tev koma eskerê Naya Hokdinbêryanê. Û çaxê kurê min jî qulix dikir. Ez min kurek bûm, çû ber şêr. Û ez jî çûm. Ji mala me em du mêr bûn, em her jî çûn. Doxdirê Ermenistanê temama jî lûma xwe dayîne ser ew ê şoxila Qarabaxê heta roja îro jî. Lê naga tengasiya doxtiriyê ji bo hema terêk kêmasiya dermana, kêmasiya Na, îro îro ser salê başqe ser berê îro gelekî baş e, hemû tiştî baş e. Binê eva xaniya eva tama Hemaşxerayên bankê bi Çosnerov hate çêkirinê. Gundê başqe jî hemû derê jî korpusê teze çêdikin. Aparatora çi lazim e wekî araçî ve wekî amir tînin. Derman hene, fînansa wirin bilind e. Xebata me êveceyê bilind bûye nava sal sal nîvekê 30-40 selefî xebata me bilind bû. Erê. Li wextê ew hikûmeta teze naga hatiye û naga serwêrtiya rêbertiya Ermenistanê dike. Qe tendensên baş hene berva pêşvaçûyînê, berva firebûnê? De evî çaxî, evî çaxî de dest pê kir wekî 40 selef xebata me bilind bû. Erê. Salên mayîn weke nihe deh sala sekinî bû, bilind bû erê. Ya xebatçê Bûçkûyrakan ewan jî bilind bûye. Budca me bilind bûye. 5 milyon budceyan bilind bûye seriya belê. Bilind bûye. Erê 5 milyon e. Çimkî berê em zanin hinekî tengasî hebû wextê nexweşek dihate nexweşxaneyê û seba nexweşa xwe digot dew dikir. Gelek cara jê re digotin ya gerî herî mesele hesaba me bidî dadanê ça divê pera bidî yan jî gerî xaxa ji dermana gelek biçî xaxa bikirî hema dermanê ew derman kîjan Dewlet gerî borcdar e bide nexweşa re. Naga ev problem cema sekin e yan na? Demek ambulatorya da evî welatî ambulatorya da. Qulxa me temam bê pere ye. Em bêjin nexweş tê, em dinêrin, dinivîsin, dişînin, qenc dikin. Kîjan wekî wekî em bêjin Artonûçûnir, Sosyalakan ana paw ximbî tê bikim. Ewana yan 50 selefî yan 90 selefî yan 30 selefî derman arzan wan sawa wan tê nivîsarê. Mile cemata dinê ewa dî kîsî xwe dikire dermana. Ew firqî tê xanê balî çeda kê derê wekî pal didin. Pal didin. Ya me Mirza Rayo çi name çere. Yewe ewe karê bê pere. Doktoriya vira gunda bê pere. Ambulatoryan tam jî bê pere. Ya me ve jî ya kaverê ve ya lê nakanê firqî tine. Ambulator çere çi name çere. Apê Emer em hinekî de xeberin seva milet, rewşa milet pey salê nodî re. Çimku em zanin çawa te jî behs kir gelek xandevanê me doxtor jî hebûne hema ser gelek qulxa ser gelek beşê zaningeha rewanê de jî xandine. Lê naga rewşa milet çawa ne boyê ça divê rêça xwendinê de rêça qulxa de rêça doxtoriyê milîsa eskeriyê wan pirsa de kerem kir. Dîsa mînanî berê timê jî kê xwendiye xwestiye bixwîne dixwîne kê qulixê de diçe qulix ser qulixa xwe naga firqiya ser gelek tune. Hincî wira kêm merî mane wek ez wek ez û bêjim çi curekê. Sî male ez zanim belkî zarê wan tema çine îşkolê dixwînin. Kîjan wekî diwaze xwenda bilind diçe xwenda bilind, kîjan wextê eskerîya diçe eskerîyê, kîjan xîzkê me wekî mezin dibin mêr dikin diçin. Çav yanî berê. Apo lê naga te hinek ji pêş de ji got wextê zarok zimanê xwe gelek heye wextê nikarin aza xeber din. Naga pirsa nav êzdî Ermenîstanê de çawa ye? Ya me çi corekî ye? Ya binê wek ez xeber didim cem jî tê xanê wekî gelek gelek gilî gelek pirs ez nikarim zimanê me bêjim. Dest çi ye? Çimkî îşkolê de tenê zimanê Ermeniyan derbas bûne. Em derdikevin ji mal derdikevin kuçê hevalê me Ermenî ne, zarê Ermenî hebûne. Înstîtûtê wî coreyê dîsa bi zimanê Urzî yan zimanê Ermenî em derbas bûne. Ew ew zimanê civakê ez xeber didim ew tê hesêb yê kuçê lê ne gramatîka çawekî bêjin cemeta me ya li Axbaranê yan ew gundê wekî şkolê wan e wan zaf baş xeber didin. Taybetî ya me ne sabiye û gele firaz gele pirs gele xeber em nikarim vê cureyê bêjin ça lazim e. Zawire ez dibêjime miletê me çaxê te bêjin ez dêm ez Rameroyê Seîd ez nabêjim navê navê çi ez dêm çend salî kuro yan em bêjin navê bavê te çi ye famîlya te çi ye dinêrim belkî zimanê me cewab dide yan zimanê Ermeniya cewab dide ez dibêjime şîretê dime dê bava ez dêm eseyî mal da tenê Zimanê me xeber din. Yek e û zimanê başka wî hîn bin axiriyê. Dixwazî naxwazî wî hîn bin erê. Zimanê me erê. Zimanê me ber bi helandinê ye. Apo lê naga gunda gelek gunda de naga êstan em zanin Ermenîstanê de wextê heye dersa zimanê êzdîkî dê danîne. Lê gundê me tine. Gundê me tine bê heta naga ji tine. Ew ji çi ye dersdar tine yan mesele rezeliya rezeliya dilê cimatê tine wextê ew ê Ew ê dersê peyde kin mekteba Kurdan. Wê pirsê çend pela ev girî me pira vekiriye. Min ez dikim gundê Yêrasxahûnê şkola em bêjin ders ev hene. Wekî dinê gundê başa tune ne. Konçî gên tim dike. Mas spesiyalîst tune ne. Kulfeteke wekî derzê dide texmînê ez dikim ya soxoza sê Yêrasxahûnê derzê dide. Tenê merivek sê çar gunda ev ji dûrî hev gerî here. Dûrî hev in gotî wekî top in cîkî ev jî çetina ye sawira jî nabe. Erê. Apê Emer lê naga xweykirina rewşa xweykirina êzdiya ça milet ça ser dînê xwe qirarê xwe bimînin hûn ça dibînin ew ê tendensa Ermenistanê baş e yan hene gelek wel digerin? Zanî çi talebextî ew naga dibêjin de dibê havata çal xwedê revî ne avand avanda ora kan hene gundê me de jî nav êzê de du sê mal hene hemû derê jî hene îro. Lê merî ça dikare berê bigire wek ça merivekî xwendî merivekî bê pê beşa doxtoriyê û ilmê doxtorî ji Remzan ilmekî giran e hûn çawa difikirin ça me dikarî berê wê yekê bigire wextê milet dînê xwe nede dîndarê û. Gotî. Tirêqê me tewra bîlan û qewat bin nek ê mîsarê wan a. Ne keşiş wan e rast. Gotî xwendî bin, baş bin, şoxla xwe de serfinyaz bin, temiz bin. Wekî milet şaş ne, rê xwe şaş neke. Malxê malê wekî paş e hemû dereca de neferî û ji paş in. Wisa ne. Rast e, asay say. Îro 30 selefê Ermeniya tînê xwe diguhêzin. Dest çi ye? Dest dest kêntrûna wan e. Desa jî ya me. Nav terîqê me de merîne bîlan e, maqûl gelek hene, xwendî hene. Lê lazim bû wekî ew temam ser kaxazê bata nivîsarê. Wekî me jî bixwenda, zarê me jî bixwendana, neviyê me jî bixwendana, dînê xwe hez bikirana. Wekî zanibûna wekî em sê sal, 3000 sal pêş de hatine dinê. Em wekî hebûne, gele milet tinebûne. Em ser dînê xwe yê rastiyê heta naka tên. Lê gele pirs hene wekî na hev ketiye. Li yê din jî tişta soz didin wan re, dixapînin. Yê nezan jî dine pey wan diçin ji rê xwe derdikevin. Çi ye wextê bibin ser ewa xwe, ser dînê xwe û ez gelekî gilê te re qayil im wextê gerî hem tirêqê me hem jî zanî dînê me jî gerî ewê kê keşîşê dînê başqe tên miletê me weldigerin gerî Hêza qewata diha zêde ve wextê wana bikaribin ya wan ser ser çandê şa dikeve û miletê me de nave. Naga danûstandina Êzdiya û Ermeniya tevaya Ermenistanê çawa ye? Erebî zaf baş. Zaf baş. Min firqî neytiye. Salê pêşin çaxê şer teze dest pê bû hinek hebûn wekî seba miletê xwe jî xirab bûn seba me jî xirab bûn lê ew ne derbas bûn çûn îro zaf baş e. Çûyîn hatin şînayê can qurban. Yanî farqî nadin nav xerê? Tune tune min neytiye. Van sala eva salê ku tasiye weke deh 15 20 salî ye hemû tişt baş e. Erê. Apê Emer sal 2014 fermanek li ser Êziya rabû. Hûn jî wek bijîşk, wek doktorek çi nav ça divê nav rihê we de ça digastinê yan xwestina rihê we ça bû we nedixwest mesela herin wira bikarin tiştekî pê ilmê xwe, pê zanebûna xwe pişta miletê xwe bisekinin yan ça bû? Keremê xwe dikarî hinek behs kî? Tu min ez dikim hemû hemû mêrê Êzdî jî sewa wira hin dişewitiya, hin dişmiş dibû. Hin jî dixwest wekî pê tiştekî ardimê bide. Lê Destê me nedigihiştê. Destê me nedigihiştê da. Apê Emer em gelek giran ser xeberdanê. Tu wadê te xebatê em ê te ji xebatê de birînê naga nexweş ji hêviya te ne em gelek raz nextê mecal te levanî me xeberdan çêkir. Hilbet silavê te milet re çi hene silavê te hemî û şîretê te ji bo xwendevanê Mesela teze kîjan naga xwe dane serê çi xwendinê û doxtiriyê taybet çi şiretê temê te wana jê re hene kerem ke. Min dixwest wekî nav miletê me de gelek xwendî hebiyana. Xwendin ew e îşq e. Îşq, roj. Em jî miletê rojê ne. Min dixwest wekî bîlanê me. Me hemû balê da xwendî hebiyana. Zarê xwe zû îşkolê dernexin. Bine ser xulixa, şixulê baş. Dinyayê de bira edlayî ve, bira axiriya milet xêr ve. Tala wextî milet gelekî bela belayî bû. Gele wext destê me nagije gele pirs em nikarin alî hev bikin. Bira sebe wekî serkarê me, camêrê baş, xuliqçî, hemû kes hesab bikin wekî şîrnaya ota milet dîsa heve, dîsa zêde be. Rame ruhê Çolo ve Mîrzê Çolo gelek pirseke baş kir. Ez du roja şatir roja ziyaretê ye. Yanî miletê me gelekî wê top ve. Balê salê pelekê top bin. Em hev bibînin. Em sava hev serfinyaz bin. Şîreta bine hev du. Hev hez bikin. Xêrxwazî nav me de zêde be. Malê we gelek raz ne. Belê temaşevan êja em gihîştin dawiya bernama xwe, em dixwazin bînin bîra we ku em naga gundê Mirgaşatê ne û çapê Emer jî got hetanî sal 47 navê gundî Gêçîlê bû. Bira belê gelek malê êziya diman lê naga weka 30 40 malê êziya mane û Pê salix em gihîştine vî gundî, em bûne mêvanê apê Emer û naga jî dema xebata wî ye, naga nexa jî hêviyê ne piştdêrî. Lê apê Emer mecelek me re dît wextê em bikarin evê xeberdanê çêkin. Vê gavê jî em xatirê xwe we dixwazin bimînin xêr û xweşî di heta careke din ê. Xatirê we.